Şaredariya Gela Kantona Reqa jî dest bi projeyeke nû ya sererastkirina kanalîzasyonan bi dirêjahiya sê kîlometreyan ku ji çerxereya El Firûsiyê heta çerxereya El Hezîma dirêj dike kir. Şaredariya Gel piştrast kir ku proje li ser gilî û gazincên welatiyan pêk hat. Nemaze ku pergala kanalîzasyonê gelek kevn e û vedigere beriya rizgarkirina bajêr. Li gorî şaredariyê piştî temamkirina vê xetê ew ê ber bi deverên din ên kantonê ve biçin da ku tora kanalîzasyonê ji nû ve ava û berfireh bikin. Ev proje beşek ji rêzeprojeyên xizmetguzariyê ye ku şaredarî bi armanca başkirina rewşa xizmetguzariyê pêk tîne. Şaredariya Gel a Kantona Reqayê ji dehê vê mehê ve dest bi projeya serrastkirina kanalîzasyonan kiriye û tê texmînkirin ku ev proje di nava 60 rojî de bi dawî bibe. Proje ji çarxareya El-Firûsiyê heta çarxareya El-Hezîme digire nava xwe û bi dirêjahiya sê kîlometreyan e. Di projeyê de me boriyên çemento yên bi firahiya 60 santîmetreyan bi kar anîne. Proje li ser giliyên niştecihan pêk hat, namaze ku pergala kanalîzasyonê gelek kevnar e û vedigere beriya rizgarkirina bajêr ji çeteyên DAIŞ'ê. Şukur ta niha karê me bi rêk û pêk û li gorî plansaziya ku me diyar kiriye derbas dibe.